Vegerem studiyê li vê derê. Mêvanê me li vê derê berêz Mela Îhsan Rêkanî berpirsiyarê Yekîtiya Zanîn Ola Îslamê li Musilê ye. Mamosta tu bi xêr hatî bi navê Îslamê li vi bajêrê bi sedan kes bi hezaran kes hatin kuştin û birin û armanca we hatiye bo vê derê. Bismillahirrahmanirrahim. Bi rastî me diviya ev rûke de berê xwe deynê çinkî ke rojeka dîrokî ye. Dîroka miletê Kurd de ev rûke demê piştî borîna salekê Şingal hatiye dagirkirin li destê grûpekê dirinde û ev grûpe bi navê Îslamê Dewleta Îslamî axiftiye. Belê em jî wek mamostayên ayînî liqê Dihukê Yeketiya Zana Me fiya ev rûke de pişikdar bibîn û bên wek palpişt bo pêşmergê qareman we hazirî nav Şingalê de bibîn we diyar keyn ke ayeta Qur'ana pîroz demê Rebbil Alemîn emir diketin, Qul ca'el heqqu we zeheqel batîl innel batîle kane zehuqa. Dewleta Daiş dewletek bû li ser esasê batilî ya hatiye çêkirin, rast e navê Îslamê dane ser xwe gotiye, Dewle Îslamiye fil Iraqî we Şam, belê hîç esasek bo vê dewla îslamî niye, hîç esasek bo îslametiya wan nîne. Îslam berî el Daiş çawa. Delîlê şer'î çi ye ku dewleta îslamî Daiş batil e? A. Daiş hat hedefa wê, merama wê ya serekî bi navê îslamê dana ser xwe gotî ez dewleteka îslamî me ji bo hindê xîlafetekê dê bikar înim. Ev çenda hatiye kirin ji layê Daiş ve bi dîv hemî ayat û Qur'anê dîv hemî hedîsê pêxemberî silav ser bin yanî dijatiyeka kamila hey و her wekî Rabbil Alemîn nîşan me did ve men yeqtul mu'minen muteammiden fecezauhu cehennemu xaliden fîha. Herê di çawa Daiş Îslam be, di çawa Daiş Musulman be û alemekê bikujit û xîna alemê bêxeyrî heq birêjîtin. Daiş hatî Bo me li Efxanistanê û Pakistanê û Şîşanê û Sînê û hemî erda gehiştîne êk bi grûpekê dirinde wehş bêtin Kurdistana min, axa min dagîr biketin. Eve Îslam e, Îslam Xwedê we gote he, gotî herin eqwama binbir bikin, feîzen her ef'alê Daiş biket muxalifî Îslama Li ser pêkve jiyanê çi peyameke we heye li vê bajarê hem Musulman hem Êzdî hem Xiristiyan hem Mezhebên cuda tê de. Hatina me bo vêrê li ser be vê esasî ye. Hel bîdayetê de li Kurdistan li kevin de û tarîxa xwe xirê de pêkvejiyaneka mezin nav Kurdistanê de û hemî ol û neteweyê Kurda hebûye. We bajêrê Şingalê êk ji wan bajêra ye ku Musulman û Krîstiyan û Êzîdî hemî pêk ve di nav vê komelgayê de dijî nebe, navî vê bajêrê Şingalê de dijî nebe. Û ev rûke jî hatina min li vêre digel berêz endam perlemanê Kurdistanê Şêx Şemû wek serokê desteya ya Laleşê û gel hatin gel fermandêt li vê menteqê yê eskerî leşkerî û digel cenabê qaymeqamî wê menteqê xirekê û digel xelkekê vê Şingala henê birîn nexwarê belê Kurdist ev rûke Kurdistan û Şingal Kurdistan e teb'an. Kurdistan Şingal e. Şingal hate azadkirin û rizgarkirin destê Qaraman ya Pêşmergê Qaraman. Belê ev rûke piştî rizgarkirinê em pêdivî dest girtineka dirist în. Ev rûke pêdivî ye Musulman, Yêzîdî, Kiristiyan her êkê di vî komelgayê de bijît. Destê xwe bikene di nav destê êk û du de. Nehêlin çi Daişekê dî bêtin Destê xwe bidanîte ser me. DAIŞ'ê xaricî çû, bala wî ji me vebû. Em pêdivî pêkvejiyanê ne û birayîniyê ne û tifaqê ne û Îslama me vî nîşan me didet, semahetê nîşan me didet. DAIŞ dijminê me ye wek misilman, berî dijminê Êzîdiya bîtin, berî dijminê fela bîtin. Bel tu çi dibêjiye Kurdên Êzidî evro li Şengalê? Ez dibêjime Kurdên Êzidî evro ke bi hîmeta Pêşmergê Qareman û We hekîmaneya hikmeta cenabê Serok Barzanî ev e Şingal rizgar bû li destê grûpê DAIŞ we xelkê Êzîdî hemî jî dizanîtin. Me wek mamosteyên ayîniyên parêzgeha Duhokê û liqê Duhokê ketiya zana her roja ewilî de me xwe li birayê xwe yê Êzîdî dikirîne xudan em danîn bisilman, Êzîdî, fele hemî birayê têkin û ser vê axê dijî nebe. Herî ku dînê xwe Belê em hemî kurê di vî axê ne û axa me êk e, axa me êk e, welatê me êk e, Kurdistana me êk e û her yek ji me diyaneta xwe. Evro ke em pêdivî birayînî û êkrêziyeka mukumtirîn. We bilanê xema Êzîdiya xema me ye û em hel destpêkê de me dergehêt mizgeftêt xwe, dergehêt malêt xwe, dergehêt mujtemeyê xwe bo birayêt xwe yê Êzîdî vekir û evro ke jî amadeyî ne bi ruh û giyan bi avadankrina vê şingala henê em bê birabî nebe lewma nê dibêjine birayêt xwe yê Êzîdî û xelkê şingarê bi am misilman û Êzîdiya û her ikê di vê şingalê de jî Pêşnî hewe pîroz e azadkirina Kurdistanê û şingala xwe, belê hewe emanet û sed emanet birayînî û tifaq û êkrêziya xwe biparêzin da çî destê di xirabkara neyêne di nav hewe de. Evro ke piştî rizgarkirinê em pêdivî tifaqeka berdewamîn bûy. Çi îhtîmala xelkek hebîtin nefsawiya nizm bîtin û daxwaz biketin belbelê û fitneyekê di navbeyna bisulman û êzîdiya belav biketeve. Lewma nêvêt her yek ji me li cihê xwe rêkê nedeyne hîç kesanekê, em hemî kurê di vê axê ne û em vê di vê axa henê parêzîn. Zor spas berêz Mela Îhsan Rêkanî, berpirsarê Liqa Dihok ya Yekitiya Zanên Ola Îslamî. Gelek xêr hatî. Ser çav xêr hatî ser serê.